Tuma Nemazanî bû bêka do bi şev çawa û kengî de xewre çûye. Sibeyê zû şiyar bibû xwecihêla odeya ku ji bo mêvanan hatiye veqetandin, di pêlikan re berda bû jêr hatibû taştiya xwe kiribû. Beyî ku zêde bimîne û kes li sebeba hatina wî bipirse ji dêrê derketibû. Bêviya ku ew ê kul û keseran xem û derdan ji bîr bike, bi kuçeyên bajêr de dimeşiya û ber bi birca belek vedihat. Ji dikandaran û rêwiyên pê ve kes dîhna bi kuçeyên bajêr de nexuya bûn. Bêdengiya serê sibehê wî bajarî ku hîna ji xewê şiyar nebûye û li ber dilê wî şêrîntir kir. Bi hêviya derdê dermanê xwe pê de bike, bi hêviya ku ew ê mîr û pirsgirêkên wî çareser bibîne dimeşiya. Hatin hinda birca belek, birca ku pala xwe daye çiyayên ku wek xwe bi heybet û tenişta xwe daye Dicleya Nazenîn. Nêrûk tevgera bi qesirê de ne wek her car e, veguhertina ji çavên wî nereviya, tavilê pê derxist ku tiştek qewimiye. Lêka çi qewimiye, ew nediyar bû. Birca her car tu jî mirov bû, niha ji mirovan xalî bû. Vê yekê bi qasî ku ew fikiran tirs jî pê re çêkir. Dît ku li hêlekê hinek xulam, hinek pîrekên yextiyar û hin bi jin ji cêriyan bi tiştan re dile bikin û hin kesên bi çêkirina xwarinê re eleqedar dibin hene, wekî din wek warekî terikandî dixuya. Tuma xwe li wê komê girt, hatin dawan û ji wan re got: "Rojava bixêr." Pîrejinekê got: "Bixêr û selamet." Tuma got: "Ka sultanê vê bircê, ka mirê vê bircê, ka xwediyê vê sultanetê." Pîrejinê: "Tu kî yî, tu ji ku yî, tu çima dipirsî te xêr e?" Wî got: "Navê min Tuma ye, ez ji Zozanê me, min xwe li deriyê xweda û li deriyê mîr girtiye. Musîbetek hatiye serê min, divê ez derkevim hafa mîr." "Ma tu bi tiştekî nehestiyayî?" "Na, ma xêr e, çi qewimiye?" "Mal xerab heçî mîrê botan e, ew şaş mehin hema bêje xweşikî deriyê mala xwe nedîtiye." Tuma bi şaşwazî: "Xwedê bi xêr bigerine, lê çi lê qewimiye?" Li cihê ku westaniya konek ji xwe re vedaye, sûretê wî kes nema ke nas dike, rihê wî simêlên wî û porê wî tevlihev bûne. Rimildarekî jê re gotiye: "Xazîneyek di vî çemî de heye bi qasî barê çil deveyî, bi qasî xazîneya welatekî zêr tê de hene." Jê re bûye derdekî bêserî û wî dixwe. Wî diyarî diqulibîne ser wî diyarî, wî diyarî diqulibîne ser wî diyarî. Hezar emele girtine, her roj heqê rojaniya wan dide wan. Ev şeş mehên tiştek jî nedît, xezîneya xwe jî daye heqê emeleyan. Hema bihesibîne deh bûye û aqil dên bûye û aqil berdaye. Peyva teyran dihat ji Tuma bi cih de li feqî xayîn bû. Wek kesê ku ji tîna dike bimre û li avekî rast hatibe, xwe ser serî çeng kir û va peyvan gir da qurtan û hesabê xwe kir. Li gorî wî fersendek gelekî baş bû û diviya bû ev fersendê ji destê nehata berdan. Got: "Min bin huzîra mîr, ez ê xezînê derînim." Wan kesên li wira hemû pêkeniyan, yekî ji wan ji Tuma re got: "Bine ruhê mîr hatiye serê bêvila wî, heger çavên te li fen û futa be, tu zanîbû ku ew ê di dawiyê wê de serê te here, ew ne karê henekan e." Heyran maqê hûn bi çavên zarokan li min dinerin. "Ji xwe ez jî zanim ew ê ku ez ê herim hinda wî mîrê botan e, ma ji bavê me min zêde ye ku ez şaşiyekî bikim." Yekî got: "Çavên te yê zexelane, ez bi xwe di te de xeber nadim û te nabim derekê. Bi min divê hûn jî kes guh nedin viya xêr di rûyê wî de tune ye, ma hûn nabînin." Kesê jê bawer nekir û karê wî xwe kirin. Tuma wek peyva gava dinya ku erza wî şikan nebihestibû got: "Qey hûn naxwazin mîrê we bigihîje vê miradê xwe
في مراد أخوة أجي وأجي أجي ورد بجم هاجر سري من تي ده هرجي أز رازيمة بس هن من ببن حزراوي يكي جوان قوت هم انتو أوقات جوخة باوري ودوخوازي دركفي دركفي حزر أمير أز تببن ماوي چي من چي ملي هر دكاور امهرن وي خول امي دا پيشيا تو ما بر خود دا جي کو مير كون غلي و گرتي بري دا ترسا کو افن اباز فن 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 باز به كد دلي دلي يكو تو ما دا يپي فگريا سر تو ما گوت بن رجار دا وي اجت د پرسم هك کو هك تو به تشت کي نزاني بي بل هر سري خو نه دا برشور نتو تنید به نتو تنید به که از جی خزاب میر پاره خود بگرم ورم جزا کردن. هیچ نام نشون نوید داری قنج لسر ویا به فکر خلاف دوگو تنید تده تدهبن توی مرن نفرتی توی من جی دا آگری خدا بشوتی نه نمی نگود از جر وی خزینه درنن خمان نخو. اوه میر و قنجی آمن جبر نکه و از جی ت از ایج تاج جبیر نکم تا که حالا مهرن توی ببینی بی از راست دبیجم یا نه.